Digel barek silavên germ û hîviyên deme xweş hûn carek din bi xêr hatine demê li hevgihandina Kurdan Kurd Connection. Ê bi wê hîviyê ku em Kurdan bigehîne ê ku serhatî û bûyerên li cîhanê diqewimin pêk biguherîn, Dexîlê Şemo ji vê rê ji Stûdyoya Dengê Amerîka li Washington DC dê digel we. Di bernama îro de rejîma Esed hêrîşên firokan li ser bajarên li jer destê rikaberiyê zêde dike û em ê bersivan ji hişdariya hêla sor a Serok Obama daye Sûriya wergirin. Kurdên herêmên azad dixwazin çawa li Sûriyeyê bijîn? Siyasetên petrolê li Iraqê naverokê panelekê bû li navendeke hizrî lêre li Washington. Mafê jinan ji bo dûcaniyê û ji ber birina zarokan di bazarê siyasetê de lêre li Amerîka û hişkesala li Amerîka çendê karîgerî heye li ser jiyana xelkê. Silavên dubare bînerên Kurd Connection her tê û hikûmeta Sûrî hêrîşên bi firokan li ser bajarên li jêr destê leşkerê azad zêde dike, li demê ku em bersiv û şirovekirinên cuda cuda werdigirin li ser hişdariya ku Serok Obama daye hikûmeta Sûrî ku bikarînana çekê kîmyawî wê hêla sor be. Firokên şerî yên Sûrî berdewam rendekên li jêr kontrola Leşkerê Azad bombaran kirin, bi sedan medenî hatin kuştin û bi hezaran neçar bûne ji malên xwe birevin. Ev e li demekî ye gelê Sûrî bêhêvî bûye ji pêşniyaza danana herêmeka bê firîn di Sûriya de. Her çend e Wezîra Derve ya Amerîkî bi ruhnî û li demê seredana Tirkiya gotibû, Divêt Serokê Sûrî Beşar Esed ji desthilatê derkevitin û xwînriştin bête rawestandin û Serok Barack Obama jî hêla sor ji rejêmê re danî. Hêla sor ji me re ew e çekê kîmawî bê guhestin yan bikaranîn. Cêgirê Serokwezîrê Sûriye Qedrî Cemîl got, Ev gefe dubarekirina sînaryoya Iraqê ye û Rojava bi biyanoya çekê kîmyayî divêt mayê xwe biket welatê me. Lê şereza dibêjin ev e peyamekê xirab bû çunku eger encamê bikarînana çekê kîmyayî karekê leşkeriyê Emerîkî bitin, ew wê watayê didetin ronahiya kesik jî jê re heye ji bo her karekî dî. Ew bi bê mebest dibêjin Sûriyan her tawaneke dî Amerîkiyan ji bo kiryarekê han nade. Ev ca cînosayd be, kuştinkariya weke Sirbiyan li Bosniya be, anku ev e peyameke ji rejîmê re ku dibe pirtir tund be û ziyanê bigihîne. Jimarên Netewên Yekgirtî xuya dikin ku du milyon û nîv xelkê Sûrî pêtivî bi alîkariyên mirovanî heye û pitir ji 820,000 Sûrî penaber bûne. Belê bîneran em bizanin di nav cada Sûrî de xelk çawa berê xwe dide van ragihandinan û van huşdariyan. Em bi rêka Skypeê digel çalakvanekî Kurd diaxivin. Mewqifî wîna ne zelal e. Mewqifî wîna bêtir piştgirtiya va îslamiya digire. Ev îslamiyên taban Go ew ji xwe re dibîne belkî weke piştek û nerînek wîna di wê devera hanê de bibe xuyakirin. Em dibînin Obama bêtir dest dide Siûdiyê, dest dide Erdogan, dest dide Qeter van kesên hanê ji xwe re dixwazin ku şoreşa Sûrî ber berjewendiyên xwe ku ew pêk bibin. Lê em tev de dizanin Miletê Sûrî heger ku heya anan bi seden hezara dane kuştin, rast bi destê Bişar el Esed ev mêrikê xwînmij lê bera hûn dizanibin jî ji sûnca û destdanan van dewletên mezin dişî gav derfeta hanê dan Beşar el Esed û Û hevdemî şerên giran li bajarên weke Heleb û Dîmeşqê hêzên Sûrî xwe ji bajarokên Kurdan vedikêşin. Kurd ewlekariya hinek ji wanan cîhan bi rê ve dibin û alayên Kurdistanê jî bilind kirine. Lê bero va jî baweriya gelek aliyan ew herêmek serbixwe yan jî welatek serbixwe naxwazin. Piştî hikûmeta Sûrî hêzên xwe li Efrînê vekişand, ew bajêr kete bin kontrola Partiya Yekêtiya Demokrat ya Kurdî. Nûke PYD xalên vekolînê kontrol diket û alayên xwe bilind diket. Lê çend rojên borî bi sedan kes li gundekê ser bi Efrînê kom bûn ji bo bin axkirina xortekî wî gundî. Ew xort li şerê 28 salî yê cudaxwazên Kurd li Tirkiyê li dijî hikûmeta wî welatî hatiye kuştin. Piraniya Kurdên Sûriyê piştgîriya wî şerî dikin û jimareka mezina wan heman armanc hene, ew jî welatekî Kurdî ye li wê herêmê. Kurd 10 ji sedê serjimara Sûriyê pêk tînin, lê belê çi cara bi fermî pênasîn bi hebûna wan nehatiye kirin li Komara Erebî ya Sûriyê. Komandarê PYD li Efrînê ku dixwazît bi navê Hesen bihête nasandin, dibêjît Kurd nûke nîveka deverên Kurdî lê sinûrê nêvbera Sûriyê li gel Tirkiyê kontrol dikin, lê belê dibêjît ku xelkên ne Kurd jî li wan herêman dijîn. Na, em weke Kurd tu carî înfîsal dewletek serbixwe ne di mesleheta Kurda de ye û bilasil tebîeta sukanî, cografî û demografî ya Sûriyê nabe kî Kurd bi serê xwe di weke dewletekî jiyan bikin. Pêwîst e hemû eqeliyet û seqafet giş bi hev re jiyan bikin. Kurd xwe nekiriye aliyekî şerê nêvbera hikûmeta Beşar el Esed û serhildayên Arteşa Azad ya Sûriyê. Komandarê PYD Hesen dibêjît her du alî ne amade ne pênasînê bi nasname û daxwazên Kurda bikin. Lê belê Hesen dibêjît ku şorişa Sûriyê bêy Kurd serkeftî nabe. Bêy hêza Kurdan ne mumkun e şoreşa azadiyê bi ser keve. Serkeftina şoreşa azadiyê di Sûriyê de girêdayî serkeftina doza Kurd e. Bêy Kurd şoreşa azadiyê bi ser nakeve. Bêy Kurd demokrasî nayê Sûriyê. Bêy Kurd azadî nayê Sûriyê. Heger azadî û demokrasî wê bê Sûriyê, mutleqe divê gereke di Kurdistanê re derbas be. Di Qamişlo û Koban û Efrînê re derbasî Sûriyê bibe. Li ser wê esasî em xwedî baweriyê mezin in ku Sûriyekî demokratîk, Sûriyekî azad ava bikin li ser esasî çareserkirina pirsgirêka Kurd. Kurdên Sûriyê bi kêşa û pirsgirêkan hatine dûrpêçkirin û di rewşeka hesas û hestiyar de ne. Lê belê şerê Sûriyê azadiyeka nû bi Kurdan berdest kiriye û Kurd sûzê den ku çi cara dest ji wê azadiyê bernaden. Bîneran Iraq niha her rojekê du milyon û 700 hezar birmîlên naftê difiroşe. Lê li heman dem ew bûye egera girjî û sergêjiyan ji Iraqiyan re. Rêbazên petrolê li Iraqê naverokê panelekê bû lêre li Washington em lê amade bibûn. Dareştina siyasetên naftê li Iraqê aloz bûye ji ber nerehetiyên ewlekariyê li herêma Rojhilata Naverast û ji ber ku herêma Kurdistana Iraqê jî rêbazên cuda ji hikûmeta navendî hene û ji ber ku naft careke dî bûye sedema girjiyan li herêmê. Panela Binyadê Rojhilata Navîn pêdaçûnek têkel bû ji helwestê fermî yê Iraqê û Amerîka bi aliyekî ve û şirovekirinên şarezayan ji aliyekî dî ve. Dîtina hikûmeta Iraqê ji zarê Nawaf El Hesen Şîretvanê Bazirganiyê Balozxana Iraqê bû û bi vî awayî bû her rêbazek ne li jêr sîbera hikûmeta navendî û destûrê welatî bitin aloziyan ji bo şirîk û kampaniyên biyanî dirust diketin. Şîretvanê taybetê civata parastina niştîmanî li Wezareta Derve ya Amerîkî piştrast kir ku Amerîka piştevaniya Iraqa Federal ê girtî û gelek alî diketin û vêna ji her aliyekî re bi rohnî diyar diketin û Amerîka hêvî diketin Enkerê rolekê baş bibîne di çareseriya kêşeya nêvbera Bexda û Erbîlê de. We hope to have some focus over the coming months. Em hêvî dikin di çend mehên pêş de bêtir giranî bikeve ser danûstendinên navbera Hewlêr û Bexdayê. Em bawer dikin çareserî ji van kêşeyan re ji aliyê Iraqiyan ve û di hundirê Iraqê de ne. Û em hêvî dikin Enqera roleke baş bilîze û Amerîka jî vê yekê bi sanahî bike. Dema delîveya çareseriya qazanca her du aliyan tê, em ê alîkariya lihevgihandina hemû aliyan bikin. Em piştgiriya şandina petrolê bo derve bê rizamendiya rastî ji hikûmeta navendî û destûrê Iraqî nakin. Û ev jî siyaseta berdewam ya Amerîkayê û dê her berdewam be. Wesa diyar e hewlên Hewlêrê ji bo peyrewkirina siyaseteka serbixwe ya naftê naverokê aloziyên siyasiyên Iraqê ye lê çima Bexda ji peywendiya hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê digel Tirkiya nerehet e? Because the perception. Çunku têgihiştina Bexdayê ew e, Tirkiya herêmeka Kurdistanê ya otonomî ya zêde berfireh han didet. û dikevte deverên kêşe li ser yên Iraqê weka Kerkûkê. Zêdetir ji wê di Herêma Kurdistanê bi xwe de dîtinek wisa heye ku Kurd dikevne şerî li şîna Tirkiye û Îran û Sûriya. Divêt Kurd niyaza Enqerê têbigehin. Erê ew dê heta çi radeyê digel herêmê here? Kurdan çend delîvên serkeftinê hene. Erê ew dê bin şirîkên stratejî yan dê yarî wan bêt kirin? Rêberên Kurd divêt bersivê bidin û delîveya razbîn hilbijêrin û danûstandina digel Bexdayê bikin. Rêdanên herêmê xuya dikin ku aloziyên neftê sinûrên aborî derbas kirine û belkû neft ketiye hevsenga dirustkirina hevbendiyan li herêmê. Lawan eger bi tenê rêbaza neftê be, çi nîgeranî nîne hember têkeliyên Enkerê û Erbîlê, lê nîgeranî heye li ser çawaniya têgihiştina Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo van têkeliyan ku niha hizra rakêşana lûleyên hinartina neftê dike bi awayekî serbixwe. Ez bawer dikim xem heye ka çawa Hikûmeta Herêma Kurdistanê van pêwendiyan tê digihê û karîgeriya wê li ser heza Hikûmeta Herêmê bo jiberdanana li gel Hikûmeta Navendî û li heman demê Washington gelek caran eşkere kiriye ku biryar li ser petrolê, li ser dahatê û jêrxanê divê di riya Hikûmeta Federalî re bê dayîn. Her çawa bit eger petrol û dahatê wê sergêjiyê ji Iraqiyan re dirust dike, lê têgihiştina Iraqiyan li hember karê kampaniyên biyanî hatiye guhertin. Berî du sê salan jî wan bi dîtinek xirab û dijminkarî çav li wan kampanya dikir, lê niha têdigehin ka hebûna wan kampaniyan çend girîng e ji bo başkirina jiyana Iraqiyan. Bîneran di vê raporta Kurd de em ê ronahiyekê danin ser miştûmira li ser dûcanî û jeberbirina zarokan di nav bazarên siyasetê de li Amerîka temaşe bikin, bi taybet di navbera du partiyên ji bo Koçka Spî berêkaniyê dikin. Di daxuyaniyekê de komariyan bîrûbawerên xwe hember ji berbirina zarokan peyrew kirine û tê de dixwazin guherîneka destûrî ji bo bendkirina wê darêjin. Helwestê komariyan yê li dijî ji berbirinê haletên taybetên weka dûcaniya ji encamê tehdaya siksî navegiritin. Ev e jî gelek cudayî bawerên Mitt Romney ye berbijarê komarî ji bo hilbijartinên serokatiyê. Li heman roja ew bername hatî pesendkirin berbijarê komarî bo endametiya Kongresê Emerîkî Tad Akin ragihand ku ew dê di berêkanî de bimînitin tevî rexneyên tund ji ber têbîniya wî dayî dema gotî dûcaniya ji encamê zora mêrî li ser jina xwe ne dûcaniya nehez kiriye. Gelek rêberên komarî ji wan Romney daxwaz kir ku ew ji berêkaniyê derkevitin çunku dê ziyanê bigehînitin komariyan di hewla kontrolkirina civata sînatoran de. Romney û berbijar ji bo cêgiriya wî Paul Ryan dê hefteya bêt li kombûna partiyê li Florida bi fermî bibin kandîdên partiyê lê merc nîne ew baweriya partiya xwe hember ji ber birinê peyrew bikin. Her çawa bitin demokrat vê pirsê weka mafê xwerestiyê jinan didene naskirin. Û ev sal li hinek deverên Amerîka hişkesalî hebû, bi taybet gelmeşamî ber ziyana mezin ketiye. Erê ev ê çend karîgerî kiriye ser jiyana xelkê? Werin em vê raportê bibînin. Cotyarên wîlayeta Nebraska dibêjin hişkatiyê li genme Şamî daye. Ew dê li bendê avê be lê êdî baran jî bê fêde nake. Berhemên çandinê li piraniya wîlayetên navenda Rojava Amerîka ber bi ziyanê ketine. Tu dibînî ev genmeşamî çend hişk e û mirî ye, xwarin tê de nîne. Çinîna genmê ne saxlem û ne qelew dê bibite egera bilindbûna bihayê goştî, şîr û hêka çunku bihayê xwarina dewaran dê bilind bitin. Ji bilî vê taybetmendên çandinê bawer dikin ev e dê ziyanê bigehînit jîngehê jî. Pêşbînî heye li vê sedsaliyê hişkatî li seranserî cîhanê rû bidetin, li demê ku guherîna jîngehê erdê germ diketin, anku genmeşamî dê gelek giring bitin ne bes ji bo xwarinê. Tu dikarî bicûyî û tam bikî çend şêrîn e weke levênê şekirî ye. Darê şekirê dibite gaza îthanol. Îro çarêka genmê Şamiyê Amerîka ji bo dirustkirina gaza îthanol tête xerckirin. Ev e sûtemeniyeka baş û karîger e. Bînerên lihevgihandina Kurdan, Kurd Connection hata lihevgihandineka din her şad û bextewer bin.